تماشاوانên hêja roj baş. Parlamentera HDP ya Çolamergê û hevseroka KCD Leyla Gûven îro ji heftê rojan zêdetir e greva birçîbûnê daye. Armanca greva birçîbûnê ya Leyla Gûven dawîkirina tecrî da li ser rêberê PKK Abdullah Öcalan e. Gora daxuyaniyan rewşa tendrustiya Leyla Gûven gihîştiye asta xeteriyek jiyanî. Em li ser tendrustiya Leyla Gûven ya herî dawî bi endamê yektiya bijîşkên doktorê li Tirkiyeyê bi doktor Birêz Halis Yerlikaya ra biaxivin. Birêz Yerlikaya hûn bi xêr hatin weşanan me. Spas xêrdar bin, dem baş. Dem baş. Birêz Yerlikaya gelo rewşa tendrustiya Birêz Leyla Gûven ya herî dawî çi ye? بله بری هر تشتی از او گوداواران ناسلاو و حرمتی کو رئیس کم براستیجی لیلا گوین بریز لیلا گوین و کوچی هانی زمان ج هفته مجداری وردا دگروا برچیبونه دایه لگور آگاهی کو هاتنه بر دستمه مقابل ام بخو وک بجشکن یکیتی بجشکن ترکیه وک بجشکن odaya bejişke Ahmedê me serîlê dabû ku em rewşa tenduristiya Birêz Leyla Gûven bixwe binêrin û bixwe meeyne bikin û bi çavên xwe bibînin me serîlê lê dabû lê mixabin destûr nedan me ku em bê meeyne bicîbînin rewşa wê em çawa dişopînin wek rêzerên wê ku diçin hevdîtinê çêdikin û وک امبیجن ناسینه کو پیرا هفدیتن چیدکن و بریا تلفنی کو هفدیتن چید به لگور وان آگاهیان کو تین برد سیمه لگور وی روشاوید شوپینن براستیجی لگور آگاهیان کو هاتنه برد سیمه وکی کو رایا گشتیجی دزانه وکی کو جهانی زمان روش کی هاتی یعنی کی خطره براستیجی لگور آگاهیان برد سیمه لیلا گوین هنکی به حاله تانسیونا وی هاتی کتناندن دلی وی لحدود که او ادی مهد میداوی ادی خوارنی هلناینه او هنکی ورشاندن چه دبی ام بیجن جبر حرارت الله شوی زیاده دبی و وقتی زانین دمکی درش کو چالاکین گروان برچونه کو بردوام دکن پرگالا ایمونه یعنی ایمون سیستم آوان امبیجن ضعیف دوی اول به انفکسیون را تن رو برو خبات و لباتا و تفکر و نکاره دی وری هفدیتنا سرلیدان آویجی اویات و معنی کوی روش کیشتی آستکا پر خطر و گرینگی او کوش بای تندرستی و روزه کی زودتر ساعتی که زودتر که اف چالاکی به داوین کردن جبوی که لسر تندرستی و لسر لاشه و تشتین خطر نین جیاندن جبوی ویاجی دبی که روزی که زودتر اکوی یعنی لگور آگاهیان برده سیمه وک که تید دزانین پشتی چل روزی پشتی پنجی روزی بشوده روش هر Birêz doktor Yerlikaya gelo mirovek oqas dirêj demek dirêj di greva birçîbûnê da bi wekek bijîşkek bandorê û zirarên vî birçîbûna li ser mirovek çi ye? براستی هر مروکی هر چالکوانێکی ئەم بێژن دەبگەرەوە برچیبوونێ داوێ ئەv باندۆرە برچیبوونێ لەسەر هەموو کەسی وەک هەبدوو نینەژی لێبەلێ وەک تێزانین گرتیگەیەن تورکیە دوی واریدا دیرۆکە ویژی تاریە و gelek grevên birçîbûnê ji salê 1980 pêva سال 1996 و د سالên 2000 da jî ev grevên birçîbûn gelek çê dibûn û demên dirêj ev grev çalakvanan yani rewşa ku ew xetera ku ser çalakvanan dihat dediket holê me di vî warî de em bêjin tecrübeyê me pir mixabin li gor wan tecrübayan jî û li gor
ام بیجن لیتراتورا کو دنیای دا جی گرف کو درێژ دبێ و دەم پڕ دوور دکەبێ لەگۆڕ وانە یعنی ji em bêjin di laşên muyên serê wan heta neynewka piyê wan hemû sîstemên vücudê da bandora girevê heye çünkü dewra ku em bêjin xwarin nayê xwarin hemû ciya da jî pirsgirêk ihtimala ku pirsgirêk derkeve holê heye wek ku min serî da ji got yani her mirovekî her çalakvanekî dibe ku wek hebdû nebêjî wek ku di mijara me da jî hat gotin herî ku dirêje di gireva birçîbûnê da birêz Leyla Güven e wek ku tê zanîn Leyla Güven 55 salî ye bi rastî jî yani mirovekî ku 55 salî ve piştî yani heftê rojî berjortir di girevê da mavê li gerek sîstemên wê da yani ji bo tendrustiya wê divê ku tiştên girîng were derkevin holê çi ye ku bandora bêjin gireva birçîbûnê çi ye li serî de ew e ku sîstema bêjin nörolojîk sinir sîstemiya wê da divê ku pirsgirêk derkeve holê yan din em bêjin dil û roviya dan em bêjin di wan da pirsgirêk çêdibe xwînî dibe dilê wan li hebdû dikeve di çavên wan em bêjin baş nayê dîtin hin ji bîrkirin çê dibe ji rewşekî ji merheleyekî bişû da jî nikarin xwarin bixwin wek ku ji ciyekî bişû da ku em bêjin goştên laşên wan ku di helê ji ber birçîbûnê nikarin bikevin nav xebat li batê tevgera wan kêm dibe ji bi tim di ciyekî rûdinîn yani wek ku tê zanîn yani hemû sîstema da ev pirsgirêk çê dibin ev dem çika dirêj bibe bandor ew ka zêdetir çê dibe o dibe ku hinkî saketî derkeve holê yani ev birçîbûn ku dirêj bibe ew jî heye lê ji bo ku vana derkevin holê jî wek yekîtiya bijîşkên Tirkiye jî wek li gor tecrübeyên me kem berê jî divê ku bi vîtamîna B'yê wê yani rojê en hindik 5 miligram ev vîtamîn çalakvan bigirin ev yek gelekî giringe ji ber ku ew vîtamînê girtin wek wernîka encefalopatîsî tê gotin wek wernîka Korsakov sindromê tê binav kirin belê doktor Yerlikaya gelo devleta Türk destûrê dide Leyla Güven ku vîtamîna B bigire û li van bûyerên wekî gireva birçîbûna da devleta berpirsiyarên devleta Türk li hemberê Leyla Güven çi ye li gor peymanên navnetevî li gor agahiyên ku li ber destê me ne li Amedê li girtîgehan Amedê da girtina B1 B1 pirsgirêk nîne yani duê vîtamînê çalakvan digirin lêbelê wek ku tê zanîn ne tenê Leyla Güven wekî ji nêzîkî distû pêncî en dema dawî ku agahiyên ku li destê me da ne distû pêncî kes cûr bi cûr li girtîgehên Tirkiye di gireva birçîbûnê da ne mînak wek xerpê Elazığê girtîgeha Elazığê da hin kesên ku ketine gireva birçîbûnê B vîtamîna B'yê nadin wan yani ew xeber ew agahî dest me daye hinkî ciyên dinêkê pirsgirêk hene lêbelê birêz Leyla Güven li gor agahiyên ku dest me da ne vîtamînan yekê vîtamînan B'yê digirê li gor dibe ku çawa em bêjin çawa tev bigerin li gor em bêjin navnetewî yani belgeyên navnetewî li gor van belgeyan dibe ku çalakvanên ku di gireva birçîbûnê da bin kesên ku bijîşkên ku xebatkarên tendrustiyên yên ku ew ji wan bawerin o serbixwe ew rewşa wan bişopîne rewşa tendrustiya wan bişopîne Tirkiye di vê warê da pirsgirêk derdixe yani destûrname nade ku
kesên ev çalakvan ku greva birçîbûnê dane kesên ku bi wan bawerin em bêjin bijîşkên serbixwe xebatkarên tendrustiyên serbixwe wan bişopînin û rewşa wana tendrustiyê ji raya giştî re bêjin li vî warî da pirsgirêk dertên li hinek girtîgehan em bêjin zext li ser çalakwana hene kesên ku di greva birçîbûnê dane yên ku alîkariya wan bê kirin û em bêjin xwarin ji bo vexwarina wan hindek xwayê û em bêjin hin tiştên dinêkê ku bixwin wek vîtamîna yekê wan jî ji bo wana jî ji demekî bişû da êdî pirsgirêk derde yani ew kes nikarin xwe jiyan bikin dibe alîkarî ji wan re pêwîst e lêbelê wek tê dizanîn wek agahiyên ku dest me dane li hin girtîgehan van kesan dikin em bêjin hujreyan ew bi serê xwe dimînin yan hin pirsgirêkan derdixin ji wan re xwayê av nadin wan ji ber van tiştan ji ber van pirsgirêkan ev bi xwe ji xwe îşkenceyek e yani kesên ku di greva birçîbûnê davê û pêdeviya wan bi van tişta hevê û ev tişt nedin wan ev bi xwe îşkenceyek e ji ber vana jî yani ev pirsgirêk hene lê gor agahiyên ku dest me dane ji bo birêz Leyla Güven ev pirsgirêk tune ye lê belê rewşa wê her ku rojên ku diçe ne baş dibe. Birêz Doktor Yerlikaya gelo wek mîna komeleyek yekitiyek sivîl yekitiya bijîşkên Tirkiyeyê hêvî û hêviya we çi ye peymana we çi ye bo Leyla Güven û dawîkirina grevê birçîbûnê. Wek ku tê zanîn me di hemû wek yekîtiya bijîşkên Tirkiyeyê wek em bêjin odeya bijîşkên herêmê hemû daxuyaniyê xwe da mehanî ziman bi rastî jî em wek bijîşk wek xebatkarên tendrustiyê em bi jiyanê de ne yani destê me destê jiyanê de ye yani em tereftarê jiyanê ne yani dibe ku em çi bibe bira bibe em jiyanê biparêzin ji bo me navenda her tişt jiyan e ji bo jiyanê tu tişt yani dibe tu tişt nekeve pêşiya jiyanê vî servî esasî em daxwaza dikin û servî esasî em tev digerin rastî jî wek ku min serî da jî ku di vî warî da tecrübeyê me gelekin ji destpêkê û heta niha ji bilî ku em bêjin daxwaza wan dibe ku ev kesên ku em bêjin di greva birçîbûnê dane li gor peymanên nav netewî gol belgeyên nav netewî me jî em jî tev geriyan di vî warî da giringiya jiyanê me tim hanî jiman tim raya giştî me em bêjin me ji raya giştiyan da daxuyaniyên xwe bo di vî warî da em bijîşkên ku di girtîgeha da berpirsiyarin ji wan re agahî da wan dihêla em bêjin hukukî da dihêla tibbî da çi pêwîst e û dibe ku çawa tev bigerin di wî warî da û ez hêvî dikim ku rojekî zûtir bibe yani dema ku grêva birçîbûnên hat bi dawîkirin wê demê çawa wê tedawiyek ve çawa bikin di wî warî da em ketin xebat li vata me wek odeya bijîşkên Amedê serî li em bêjin savciyên ji girtîgehê berpirsiyar me serî wê de da me daxwaza ku em xwe meeyneyan birêz Leyla Güven bikin mixabin destûra danî wek yekîtiya bijîşkên Tirkiyeyê jî niha me serî li wezareta dadê ya Tirkiye dayî ji bo ku em bikarin biçin wê derê û meeyneya wê bikin û wek koordînasyonekî hatiye avarkirin ew saziyên ku mafên mirova diparêzin û saziyên ku em bêjin parêzer jî di nav dane em hemû vê pêvajoyên dişopînin û rewşa em bêjin çalakwana dişopînin wek ku min got yani em alîgirê jiyanê ne em ne alîgirê ku kes bikevin greva bişûbûnê û zirarê bidin bedena xwe ê mixabin em viya jî dizanin di girtîgeha da yani çalayîkiyekî dinê tune ku ew kesên ku
tenê bikarbin ser bedena xwe çalakiyekê derxin holê em ji wer de jî rêzdarî dikin yani ji vê daxwazên rêzdarî dikin lê em hêvî dikin ku zûtir rojekî zûtir ev bilî ku zirar bige çalakwana ev çalakî bidaw kirin. Birêzyerlîkaya bo dîtina Leyla Gûڤen û bo agahtariya rewşa wiya tenduristî gelo hewildanên wenê navnetevî wekî rêxistinek bijîşka heye? Yani di vî warî de hetan ha me tiştekî nekiribû lê me biryar girt ku em vê rewşê bêjin ji saziyên navnetewî re wek yekîtiya bijîşkên dünyayê re bînin ziman ku em bêjin rewşekî wiha heye û di Tirkiyeyê de ev çalakî berdewam dike û dibe ku yani ji ber ku salên berê de tecrübeyên me pir ne baş hene yani di vî warî de kesên ku ketine greva birçîbûnê jiyana xwe ji dest dane û tiştên xeter çêbûne ji ber wan tiştan em rewşa niha ku pêvajoya ku berdewam dike û ew xwe demekî dirêj e ku ev çalakî berdewam dike vê rewşê em bînin ziman û em bînin ziman ku daxwaza me ya ku em serlêdana me serlêdana birêz Leyla Gûڤen em serlêdana wê bikin û wê meîne bikin ev daxwaz nehat cî em wê daxwazê jî bînin ziman û em ku ew jî ji raya ji rayedarên em bêjin Tirkiye ra zex bidin wan ku em destûr bê kirin û yên ku em bi wan vagirî saziyên ku navnetewî ne û em bi wan vagirê dayne em bi karên ku me şandî em wana agahî bidin wan di vî warî de xebat û libata me wê hebe. Belê birêz Doktor Yerlikaya pirsamina herî dawî daxwaza we ya jî banga we li ser dewleta Tirkiye heye ku ev rewşa bigehere? Bi rastî jî di Tirkiyeyê de ev salên dawî zêdetir jî gelek tiştên xeter hat derket holê û em bêjin serî de tendrustiya gel bi xwe jî wek tiştên dixalên dinêkê de jî gelek tiş hene gelek pirsgirêk hene lê belê ev pirsgirêkan em bêjin greva birçîbûnê tiştekî pir girîng e ji ber çi ji ber ku jiyan ji dest diçe yani ku ev dem ev çalakî dema wî dirêj bibe çika herê ew îhtimala ku jiyan ji dest me herê daha zêdetir dibe em jî bijîşk ji bo jiyanekê ku em xelas bikin em gelekî dixebitin em bêjin me em jiyana xwe ji bo ku jiyanekê em xelas bikin belkî em hemû xebata xwe ser wî didin wek bijîşkekî em terefdarên jiyanê ne yani jiyan ji bo me pir girîng e em vê bangê bikin yani dibe ev ji bilî daxwaza yani daxwaz jî em bêjin ji bilî wî jî ev daxwazê ku ji bo wî ketine greva birçîbûnê em bêjin ne daxwazên ku nên cî tenê ew mafên ku di zagonên Tirkiyeyê hene ew maf aslında ew maf ku bê bikaranîn ew daxwaz jî ji xwe wê werin cî yani ême xwe jî yani em bêjin nêrîna me ya ku li çalakiyên greva birçîbûnê ne tenê yani ji daxwaza azade vî tiştê ye ku rojekî zûtir ji bo ku jiyan ji dest nedê ji bo ku xeterenê ser jiyanê zûtir biqeydê hem ji raya giştî re hem ji rayedarên Tirkiye re em vê bangê bikin ku em ji bo ku jiyanê diparêzin û em terefdarê jiyanê ne zûtir ev çalakî biqedê û em bêjin bê dawî kirin ku tiştekî nêserê çalakwana ji ber ku her mirov kî dibe bira bibe jiyana wî ji bo me pîroz e. Belê birêz Doktor Yerlikaya
gelek spasdariya xu em pêşkeşê vedikin temaşevan û guhdarên hêja me rewşa birêz Leyla Gûven ya greva birçîbûnê herî dawî bi endamê Yektiya Bijîşkên Tirkiyeyê û berpirsê çavderiyên greva birçîbûnê birêz Doktor Halis Yerlikaya re axivî